Di vê hevdîtinê de em ê him mijarê girêdayî devera Dêrikê nîqaş bikin. Çi di milê xizmetguzarî de bê, çi di milê aborî de bê, çi di milê kar û xebatên pêşerojê ê ji devera Dêrikê bê kirin, her wiha hin mijarên girêdayî entegrasyonê jî em ê pê re nîqaş bikin. Gerekî milet hemû jî vê neke nas bike. Ne em şirîkê vê hikûmetê ne ji jêr heta bigihê jor. Yanî ji ji ê herî biçûçik dikê heta cem reîs. Gerekî em şirîkê vê dewletê giştî bin. Selahiyetê Mudir Mentiqa hene ku hemû projeyên ku pêşkêş bike pêk bînî. Yanî wê biryara we tenê ji hundirê bajarê Ji hundirê bajarê Dêrikê bê, rast e. Yanî kesek nabe asteng û tê pirsgirêk çênabin. Navê wê neke El-Îdare El-Mehelliye El-Muwesse'e Zat El-Xusûsiye El-Kurdiye. Dêrik, herêma Hesekê. Herêma Hesekê, Dêrik e, herêmên Kurdî giştî. Herêmê Kurdî.